Efrînê me, em hatine Sedê ji bo em parastinê Sedê xwe bikin û parastinê miletê xwe bikin, avê xwe, kerebê xwe, em hatine parastinê xwe bikin. Em li vê de civiyane ji bo em helwestê xwe diyar bikin dijî kuştina mirovahiyê ji ber her tişt bi serê me tên û qirkirin bi serê me tên ji bo vê na em li ber xwe didin û em dijî kuştina gog niha li hemberî Elewiya tê kirin em li vê em li hemberî vê jî helwestê xwe didin na ji kuştina mirovahiyê re na ji kuştina insana re. Kerêxistina me û ke Kurd bilaxas em aştiyê dixwazin. Em dijî kuştina cemiyeyê pêkhatiyane, pêkhatiyê di mentiqê de. Û em wê mecazirê ser ser Elewiya em em şermezar dikin. Em dê ew jî miletek ji miletê Sûrî ne. Ew jî divê weke ey milet jiyan bikin di Sûrî de û di mentiqê de. Em dijî kuştina wan e û em em vê vê qetîlama ku di serê we tê em şermezar dikin. Cudayî li cem me tune ye, li cem me Kurda tune ye. Em dibêjin em gelkî jî ew meczera Elewiya ku çêbû hatin kuştin em şermezar dikin û em nepêrene. Em dibêjin Sûriya wek hev, Sûriya demokrat, Sûriya ku em hemû tê dijiyan bibin wek hevdu.